hem ji rayedarên tevgera Kurd kecekê û hem jî rayedarên MHP em dibînin ku her du alî jî ji pêvajoyê gelekî kêfxweşin, razî ne. Tu kêfxweşiya van her du aliyan ku bûne yek li ser pêvajoyê tu çi vegirê didî? Yani beriya bersiva ve mesele dibe ez birexneyekî dest pê bikim, rexne jî ew e ku şefafiyet divê proseyê de çênebû. Ji ber ku şefafiyet çênebû, em nizanin li pişt perdê çi diqewime, çi qewimiye. Lê wisa diyar e ku tedî bi devê çend rayedarên Tirkiyê jî diyar bû derket meydanê ku ev prose salek berê hatiye dest pêkirin. Yani ne îşê çend rojên davîne, çend hefteyên davîne. û her wat eger li bîra te de be çend mehberê besê xwezat bixwe behsa teklîfekî bê ehlaq kir ku ji alî dewleta Tirk li wan hatiye kirin. Yani dixwazim bêjim em vê proseyê dizanin ku herî kep salek berê dest pê kiriye. û heyetekî pisporên Türk li wê derê bûne, çûne hatine, serdanên wan, hevdîtinên wan bi Öcalan re berdewam kiriye. Lê ew mesela rexneyê çi ye? Mesela şefafiyetê ji ber ku şefafiyet tune vê carê. Mesela di sala 2013 de herî kêm şefafiyetekî hebû piştre teqwîmekî, salnameyekî derket meydan. Ajandayekî me dizanibû wek raya giştî, wek rojnamavan me dizanibû ku wê kînga çi biqewime. An jî dihat texmîn kirin. Lê di vê carê de tiştekî wisa tune ji ber ku tune ye, em sebebê kêfxweşiya aliyan nizanin. Yani ji ber wê ke ez nikarim bersîva pirsa te bidim ji ber çi kêfxweşin lê ez dikarim texmînekî bikim. Texmîn jî ew e ku diyar e di van çûnehatinan de, di van hevdîtinan de li ser gelek tiştan lihev kirine. Lihev kirine taqwîmekî danîne lê bê zanîna û bê eşkerekirina ji bo raya giştî ew taqwîm didome. Heta niha jî herhalde pirsgirêkekî mezin derneketiye ji ber wê yekê alî kêfxweş. Ama nakokiyekî heye em dibînin ku aliyê MHP û AKP ne hemfikirin. Hem di paralelê vê pêvajoyê de êrişên dewleta Tirkiyê didomin hem li ser herêmê Parastinên Medya hem li ser Rojavayê Kurdistanê her wiha di nava muxalefeta Tirkiyê de jî Bakurê Kurdistanê ji xwe êriş herene. Çi ne ev nakok? Bilê em ji êrişan dest pê bikin mesele êrişan tiştekî sürpriz nîne. Yani dewleta Tirk heta encam bistîne wê êrişên xwe bidomîne. Di mînakên din yên cîhanê de jî di demên davîn de, di keliyên davîn de li ser hev û du zextê zêdetir kirin. Ji bo ku destê xwe xurttir bikin. Ev ya mirov dikare bêje tabiata vî îşî ye. Normal nîne lê tabiata vî îşî ye. Ji ber wê yekê êrişên dewleta Tirk yên ser herêma Başûrê Kurdistanê ser baregehên gerîlayan an jî qayûman an jî girtinên dîtir ew ê heta keliya davîn bidome. Dibe ev ya bizanin. Yani ew ê vê zexta xwe bidomînin ew jî sedem ew e ku Tayyip Erdogan naxwaze zafiyetekî nîşan bide, bilekis dixwaze li raya giştiya xwe wek serokekî bi biryar, bi quwet, bê tawîz nîşan bide. Ev ya wisa. Li aliyê din di navbera AKP û MHP'yê de ez bawer nakim ku tu nakokiyekî hebe. Bes rola ku dilîzin. Yani aliyekî rola erênî dilîze aliyê MHP bu wan hatine bu wan dane dest pê kirin vê proseyê. Ev jî sedem çibû. Di çavên Kurdan da Devlet Bahçeli ji Tayyip Erdogan ewletir e halihazir. Mixabin. Erdogan di proseyên derbasbûyî yên her du proseyan de jî masaya hevdîtinan yê aştiyê bixwe qeliban. Ji ber wê yekê baweriya Kurdan bi Erdogan tune bû ji vê destpêkirina proseyê re aktorekî kûr, aktorekî bi tesîr, aktorekî pêbawer lazim. Di desthilatdariyê de ji bilî Devlet Bahçeli zêdetir aktorekî ez nava kevanê de dibêjim aktorekî pêbawer tune. Çima ji ber ku hebûna Devlet Bahçeli bixwe îdeolojiya wan li ser înkarkirin, qirkirin, îmhakirin û derxistina dervayê sîstemê ya Kurdan hatiye damezrandin. Car kesekî wisa di encam de were wê noxtayê ku bahsa serbestberdana Öcalan bike, bahsa proseyekî nûtir heta bahsa aştiye bike û ew çend li gel aktorên Kurd nerm be, di diyalogê de be û navê jî Devlet Bahçeli be ev ya balkêş.
لێت vê proseyda ji ber ku Erdogan baveriya xwe ji dest dabû nav Kurdan de tê îmajekî wî ya pozîtîv nemabû evî rolî da aktorekî ku nehatiye ceribandin aktorekî ku di nav Kurdan de hîn eger derkeve pêş di nav Kurdan de bi sebir lê bê temaşekirin hilbijart ew jî Dewlet Bahçelî bû bawerî bi dewletê nayînin yanî tiştê ku ez gihîştime wê qenaetê di daxuyaniyên çi Öcalan de çi yên din de rêveberên PKK û heta yên Dem Partiyê de îşaretekî wisa jî tune ew bilakis behsa baweriya xwe bi xwe dikin dibêjine em bi xwe bawer dikin û lazim e wisa bejî ji xwe yanî di encam de ev prose ne tenê bi çekdanîna PKK bi çekdanîna dewletê jî lazim e bidawî bibe çekdanîna dewletê çi ye ez behsa vekişîna artêşa wan nakim ez behsa lêdana wan şîdeta wan terora dewletê dikim yani eger terora dewletê şîdeta dewletê ser Kurdan bidawî nebe ji xwe et prose naçe serî maneviyeta vê meselê tu di ku derê de bicihtikî guherîn û veguherîn bi xwe re sanciyekî tîne tu çawa îzah dikî maneviyata hîsiyata milletê ya gel û ya kadroyên siyasî ya rêveberên siyasî yê kadroyan divê mirov vana ji hevû du veqetîne kadroyên siyasî baweyekî profesyonel li meseleyê mêze dikin bi hîsiyat tev nagerin û heta belkî jî ew dizanin wê pêşerojê de çi pêk were çi biqewme ji ber wê yekê bi hîsî nêzîkî meselê nabin lê kesekî ku di vê têkoşînê de ji zarokê xwe dabin malê xwe dabin azadiya xwe dabin gelek fedekariyên mezin kiribin çûbin surgûnê îşkence dîtibin malwêranî jiyan kiribin maneviyeta wan cuda ye mirov duruyê wan da şikestinekî dikare bibîne lê li gorî qeneta min eviya jî heleya yani xeletiya siyaseta Kurd e siyaseta Kurd lazim bû ev vê nîqaşê ji zû ve bidane destpêkirin ne ku dicarekî de wek sürprîzekî çekberdan yani têgaha PKK ji bona Kurdan di müsteweya muqeddesiyetê de tiştekî wisa ne yani ev rastî ye kim ew tiştekî din e lê PKK kulturekî PKK artêşa kesên ku jiyana xwe ji destan e artêşa 50,000 wendayiyên Kurdistanê ne ew jî PKK kultura rehê zindan Amedê elbet tu dicarekî de PKK feshed kî ew nav ew hersê tîpên ku têda Kurdistan heye partî yanî rêxistin heye karkerî belengazî xizanî karkeriya Kurdistanê ez basa ku evana wek şîfre ne ji bona Kurdan yani wek têgehekî muqeddes e ew yek laliyê din gerîla zarokê wanin ew çi were serê wan kes nizane yani dîsa em tê mesele ser şeffafiyetê ji ber vê yekê tevgera Kurd xeletiyekî kir evî prosê heta niha bawekî şedîd li dij derket bala xwe bidine Selahattin Demirtaş 2 sal berê besa bi dawî anîna şerê çekdarî kir çanî serê Selahattin Demirtaş ku daxuyanî bide bêje ez de bi siyasetê ber kî kir ev ya PKK kir raderên PKK kir bes îro noxtaya ku em hatinekê heta mehek berê jî raderên PKK bawekî eşkerel dijî vê meselê derdiketin ev hêleyekî dine çima wan dizanibû ku proseyekî wisa heye li îmraliyê ev hevdîtin têne amadekirin berdewam dibin ajandayekî wisa heye lê bawekî tund û tuş li dijî vê meselê derketin lê îro noxtaya ku em îro hatinekê ew jî bawekî dilşikestî derketine bahsa çekberdanê dikin yani ev tê vê watê siyaseta Kurd çi PKK çi kadroyên din bin çi rêxis heta rewşenbîr bin yani rewşenbîrên Kurd jî bawekî eşkere evê meselê dananên pêş ya PKK yani ew berpirsyariya wan jî ye berpirsyariya kesên xwîner jiyane divê meselê de dema carekî de ji îmraliyê jî daxuyaniyekî wisa hat wekû dikevne wek têne avêtin nav ava cemedê herkes şox dibe wisa jî çi xwezî rêveberiya PKK evê biryarê ji Öcalan re wek pêşniyaz bibrane gotana em êdî xwe dubare dikin êdî pêwîstî şerê çekdarî neme hele bi taybetî 10 salên bavîn de em bo çi şer dikin sedem çi ye paradigma me guheriye mes ber li siyaseta legal vebûye maneya şer nemaye teknîka şer dezavantajekî mezin e ji bo tevgera
çekdariya Kurd yani mecburiyet hasıl bune encama tekoşina çekdarî ya çi salana devleta Türk tek çuya duvarê civakî de, duvarê siyasî de, duvarê aborî de devleta Türk muhtacê rejima Tayyip Erdoğan bûye. Devleta Türk ew çend lewaz bû ku kesekî wek Tayyip Erdoğan were wê dewletê bi dest bixîne rejimekî takekesî damezrîne. Ew bisaya tekoşîna Kurdan çê bûye. Yani herçend Kurd nikarin Türka heta Ankara'yı biqewrîn lê dikarin devleta wan heta Ankara'yı rezîl rûswa bikin. Wisa çê bû? Lê li gel vêyekê ew zirar belkî zêdetir gihîşt Kurdan jî. Gihîştine wê qeneetê ku piştî vê saetê domadina vî şerrî êdî hebûna devleta Türk dixîne xetirê. Ji ber wêyekê gotin em ê taktik bigorînin, konjüktûra heremî guherî, dînekî şêtekî wek Donald Trump hat. Serdema mel cîhanê êdî serdema otokratan e. Rejim guherîn êdî demokrasî nexema kesî ye. Sûrî têk çû, Iraq têk çû, İran li ber têkçûnê ye. Yani bi giştî ew sedemên psikolojîk û yên polîtîk yên ku ew rejima Lozanê ya Sykes-Picot heta îro anî belav bû. Devleta Türk êdî nikare û naxwaze jî bi vê aboriyê evî şerê bidomîne. Hasîlî kelam û dîtin ku ew nikarin PKK jî têk bibin. Neçarman ku carekî din biceribînin. Ana tu bêjî Kurdan ew ê çi bi dest bixînin filan ew yek çîrokekî din e. Şer bi xwe ne siyaset e. Şer ji bona pêwîstiyên siyasetê tê nekir. Eger te bi rêya şer hêzekî siyasî bi dest xist, hêzekî girseyî te bi dest xist, te girseya xwe miletê xwe netewa xwe şiyar kir û eger tu bizanbî tu artêşa wan nikarî heta Ankara'yê biqewrînî rola şer lazim e temam bibe. Li gorî qeneeta min dewra şer, dewra çek li Bakurê Kurdistanê qediyaye dibe şer, hêzên çekdar ciyê xwe bidine hêzên siyasî û dest bi têkoşîna girseyî ya demokratîk bikin. Siyaset Öcalan em nas dikin, Öcalan li ser detayan pir zêde nasekine. Yani heta tiştên wisa wek detay dibîne çima tecrübeya tarîxî ya PKK heye ya tevgera Kurd heye beriya PKK jî piştî PKK jî li Başûrê Kurdistanê jî li Rojhilatê Kurdistanê jî maneya peyva tunekek bedran. Eger siber roj tu karibî li Amedê milyonek Kurd ji bona ziman bidî meşandin qîmeta gotina namîne. Eger tu siber roj karibî bi têkoşîna girseyî ya demokratîk li seran serê Kurdistanê karibî bê însiyatifiyekî sivîl dest pê bikî û devletê kilît bikî. Wetê ewa namîne. Wetê van tekstan zanim çi namîne yani. Evan mesela pirsgirêka hêzekek bedran. Eger hêz hebe tu karibî raqîbê xwe bi wê hêzê îradeya wî zor bidiyekê tu karî daxwazê xwe bide. Di demekî ew qasa hesas da dibe ku ev pêvajo bandor li Rojava bike pergala îro helweşîne. Ez berewajiyê wê difikirim. Yani ev pêngava Öcalan ez wek berdewama silsileya parastina Rojavayê Kurdistanê dinirxînim. Yani dibinê vê fikrê de eger aqlekî stratejîk hebe ew e li gor qeneeta min. Parastina Rojavayê Kurdistanê destkeftiyên Kurdên Rojavayê. Yani tu bala xwe bidîyê sala 2015 de jî hema tişt. Mesela em niha jî basa şerê xendeqan dikin zanim çi wek min got siyaset bê wijdan e. Yani tu nikarî basa humanîzmê di şerê çekdarî de bikî. Rêxistinekî wek PKK ku 40 sal 42 sal şer dike. Devletekî wek devleta Türk ku 100 sal şer dike û hemû cure zulm bikat yani nikarî basa humanîzmê basa mafê mirovan zanim çi filan pêvan bikî. Eger hebûna PKK ji holê rabe dev şerê çekdarî berde li ortê teror meror namîne. Ew argument ji destê wan dişe. Ji bona avadankirina Sûriyeyekî biçekî yani rêkûpêk biçekî ku însan karibin lê bijîn biçekî ku organîzasyonekî dewletê hebe li wê derê. Şer û têktan û kuştin bi dawî bibe. Ji bona proseyekî wisa dibe hevkariyekî di nava hêzên hemî Sûriyeyê de pêk were. Di nava Kurdan, Ereban, Durziyan,
Hristiyanan, Aleviyan û etnîkên din, baweriyên din. Veja, Öcalan nizane Ahmed Colani û eleqa wî û demokrasiyê ji hev tune. Öcalan ji min û te baştir wan dişopîne. Colani û demokrasî. Yani kek bedran, niha hin tiştan e di peyamên Öcalan da lazim e mirov bi zelalî eviya êdî serê bax ve yani pêş nake vir dawir bikişînin. Yani hin gotinên Öcalan ji tesvîrê re muhtaç. Tu çawa şîrove dikî ew êdî işê te. Lê valên Öcalan dizanin çawa şîrove bikin evê meseleyê. Peyamên wî rast dizanin çawa şîrove bikin. Ji ber vê yekê pir tiştekî gotinekî makûl e YPG, SDG, PYD, Kurd bi giştî tevlî proseya demokratîzekirina Sûriyeyê bibin. Ez jî vê yekê dibêjim, herkes jî dibêje lê Sûriye û demokrasî. Colani û demokrasî hete şew YPG nayne gel hev. Ew nayê wateyê ku rejima Colani muwaqqet e. Nayê wateyê ku piştî çend mehên din evê rejima Colani Selefî birixin têk biçin ji dêl wan va dana Sûriyekî demokratîk dest pê bike û peyede hêzên Kurd di wirda cih bikirin. Îro mimkûn nîne proseyekî wisa pêk nayê. Yani tu karî bazaran bikî bi Colanî re. Lê tevgerekî sekuler û tevgerekî selefî nikarin bi hevra rêvebiriyekî welatekî bi rêve bibin. Çê nabe ev yani. Yani li dijî tabiata jiyanê ye, li dijî tabiata eşyayê tiştekî wisa. Ew Colanî bi fermandarên YPG re rûnî keve serê te ev ya. Yani avana hîn El-Qaide ne, avana hîn Daişin yani tenek kinciyên xwe guhertine. Lê laliyekî ben dixwazim vêya jî bêjim yani çima dibe em di siyasetê de bi sebir bin, objektif bin, hinekî pir bi heyecan hareket nekin, bala xwe bitiye. Kesekî wek Colanî rabû rûyê xwe Kurd kir û taqmên cilên medenî li xwe kir. Yani ez behsa evê dikim, dixwazim bêjim dibe Kurd jî evan taxtîka bizan bin yani. Em tenê behsa xelkê nekin. Yani ev çîrok jî ne tenê bi tawîzdayîna Kurda ye. Ev ya jî bêjim yani dibe em biçekî bêkelecan tev bigerin. Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli jî pir rîskên mezin girtine divan mesele. İşte bêjim. Vê devletê serokkomarê xwe Turgut Özal kuştiye ji bona vê meselê. Serokwezîrê xwe dardek kiriye. Adnan Menderes ji bona mesele demokrasiyê. Gelek generalên xwe kuştiye bi suîqastan. Yani sibêroj mimkûn e ku Erdoğan ji bona van meseleyan daleqînin. Bêjin te bi Kurdan re hevkarî kir. Devlet Bahçeli serokatiya xwe ya 40-50 salek, heftê sal yan çend sal ye ku dijmintiya Kurd derbas kiriye, bi Kurdofobiye derbas kiriye serokatiya xwe dika qumarê divan meseleyan da. Yani risk ne tenê ji bona Kurda ye. Ne tenê ji bona Öcalanê, ne tenê Öcalan tawîz dide. Evan tiştan beramberî hevin her tim. Her tim beramberî hevin. Yani tu tawîzekî bidî, layê din jî lazim e tawîzekî bide. Devlet wan ew ji me bihêztirin, ew ji me biquwettirin. Eger Öcalan pêwîstî bidiyana kî devleta Türk ji xwe evê tiştekî wisa bixwestana. Ez bawer dikim ser Öcalan zextê jî kirine. Ew tiştê teklîfa bê ehlaq ya besê xwezat jî ku bi nav kir ew e derengxistina vê daxuyaniyê an jî vê proseyê jî sedemê esasî ye. Pir giring e tiştê tu dibêjî. Muhaqqaq. Eger Öcalan kabul bikirana ew vê yekê devleta Türk ji xwe dîlan û davetê evê tê xistana nav tekstavî. Sırrı Süreyya Önder şu kadar eder dixîne. Kê Sırrı Süreyya Önder? Sırrı Süreyya Önder rola xwe pir dinepixîne, zêde dike. Rola wî diplomasiya qamiyê ya Tirkiye. Rola Sırrı Süreyya Önder di vê proseyê de îqnakirin û qanîkirina raya giştiya Tirkiye. Eger ji wî derbas be, dest bi xîtabê Kurda bike, ev ê Sırrı Süreyya rola xwe wenda bike. Yani dibe evê yekê ji bîr veneke mafî tune tiştên ku herî kêm di tekstê de ya em nizan tiştekî wisa tune kardeş. Öcalan bigotin evê tekstê xwe de binivîsandin. Tişt derê derdik. Gotina te pir mühim e. Eger çekdanîna YPG û qesedê di rojevê de hebiya heqeten jî dewleta Tirkiye bi cejn û dîlanê û bi müzîkê wê bixistina nava tekstê wê tekstê jî bi dengekî bilind wan bina xwendin. Rast e. Pir mantiqî.
Ayro Salih Müslüm do İlhan Ahmet Per Mazlum Abdi her sene jigotum. Kardeşim alakama bitti ya? Peyama Öcalan ne jbona mı? والآلية نابك وبيعمل جالان جبنا دولتك كيدن بس سوريا دولتك كيدن مخاطبين قصدي مخاطبين يبقى شام ne Ankara. Çi alaka? Ama kak Faysal tebasa sıvı süreyi önderkir uji riskek mezin ne girtiye serha. Yani evji insan evya defsistikir. Kak bedram. Ev ne risku misku jbona vi tiştem saxemnake. Sırış süreya carna zede dağıtma. Problem ev ku nemroveki siyasetçiye kariyeri nine miroveki hünermende miroveki civakiye sıraya. Tuhaza hoş bakma. Okey. La hoş bakma. Bez neş bırak kurdan. Biraz bana Türkan hoş bakma. Usen ne kurdan? Ne kurdan vazifeye serviyeşi ne beje? Mesela yani ne risk buna sıraya riske şu hali şu. Abi iro bıkavrin sıbe ödisat pajena teke bendir. Yani devlet bir baş nasıl ki? Demirtaş da hapse de yeko eve gotine formüle kirda peş Demirtaş ev seroke meclisi Demirtaş da hapse de. Yani ez lazım bejim. Hen insan dehen daman da henek Roland Digrin stiyor xwale de rol xwale hem bu bala hanek. Yani keke sırrı süreye de bizan be çit beje. Bizan be çi wate gotnin vihe. U çi akibine. بس ev mesele ev gotinin kur naha em serê nîqaş dikin naha morala hemû Kurdan têk biriye ma fîtret tiştem sabêje ji ber ku ya haqiqet bêje em nizanin kardeşim çavkanî tune çavkanî ku buna tekst Öcalan de Öcalan çima nabêje PYD bila çekberde dibêje PKK çekberde demek ki pêwîstî tiştekî wisa nedît ya an jî li ser nîqaş hat nekirin Öcalan'ı ikna nekirine Öcalan nexweste riskekî wisa bigire li aliyê din Öcalan bixwaze jî proseya bibore proje sedege ya qesede proje ki navneteviye ya qesede bi 38 devletan vakt nav koalisyonu de Öcalan siyasetmedarê donîne mesela em texmînekî bikin Öcalan got qesede bira xwe fesih bikin Amerîka jî got em qesedê fesih nakin em destûr nadinekî em Mazlum Abdî derdikin ji fermandariye em kesekî dîtir datîn delvavî ji ber ku qesedê da ne tenê Kurd e hêza nîvî Erebin Hristiyanın, Ermenine, Süryani falan beyvan. Öcalan van tiştan nizane. Tabii ki hamya başladı sana. Yani kek sırrı süreye aydın avant tiştan şu kadar eder. Hina nizanım yani. Yani dibe jber belki ev tiştan ku morala milleti Kurd. Jber ku destkepti Kurdan yen 10-15 salên davîn li gel van felaketa. Ya bajarê me hatine wêran kirin. Sê xaniye ku li Sûriye ez têda mezin bûm çê bûm divî şerê bajaran da xendeqan da hat wêrankirin ez na bê hafîze mame ji ber çi hafîzeya xwe da ye sirî Sûriye ew bû rojava bû evî jî rabe sırf ji bona xweş bike û nizanim şeref me çi şeref ne ya siyaset bi şeref me yapılmaz yani tiştekî wisa tune yani ji ber vê yekê hinek mesela da destpêkê de jî got hin tiştene dibe mirov bi kelecan bi heyecan falan bêvan nîqaş neke objektifî jê ra lazim e dibe mirov faktan bifikre eger cih digre an dagre tu dikarî biryara xwe bidî yani kesekî ser em herek dizanin hemû komên însanan li ser çendîn nirxan bilind dibin yani netew yek ji komên însana ye jêrgeh û jêngeha wî hene maneviyat yek ji wan ye Rabirdû yek ji wan ye efsane mîtolojî yek ji wan e dema bala xwe didî milletên Kurd li maneviyata milletê Kurd bingeha milletê Kurd yên ku me dike millet mesela kesekî kurmancekî em bêjin Semsûrê kurmancekî Duhokê kurmancekî Mereşê kurmancekî Urmiyê di kîjan waran da dikarin bigîjin ev kîjan tişt kîjan têgeh kîjan em bêjin ruhê hevbeş belê dikare evî ruhî biafirîne ruhê hevbeş biafirîne yani ruh proseyekî dîtir e jora wî ye jora hemûyan e bes tiştên ku ruh da afirîne çin e mesela yek ji wan berxwedan e qehremanî ye qehremanên netewan e kultura wan e kultura berxwedanê ye eger
ملتێکی شخوا لە دژی زلمێ سەری تەوان دەبێ خوا ملت ji tarîxê derdikeve ji serdika dîrokê derdikeve û wek millet xusûsiyetên xwe wenda dike yanî mirov dikare basa milletbûna girseyekî însanan bike ji xwe lê eger em basa milletbûna netewbûna Kurdan dikin niha yê ku vî tiştî yê ku vê netewbûnê vê milletbûnê peyda kirine çune a mesela di 42 salên davîn de şerekî bêhempa hatiye meşandin li Bakurê Kurdistanê pir fedekariyekî mezin hatiye kirin. Yani eger Şêx Saîd nîn bûna ihtimalekî mezine PKK jî nebû. Yani ew wêrekiya wî ye û qehremaniya wî fedekariya wî nebûna li ber sêpêyan eger ew çend berxwe nedana ew çend bi şerefa Kurd bilind nekirana bawer nakim di Kurdan de ne PKK ne QDP ne tiştekî jî derneket. Ew ê Kurd mahbûb bûna. Yani dixwazim bêjim ev rabirduya fedekarane ya milletê Kurd çil Başûr, çil Baku, çil Rojhilat, çil Rojava, çil deverên dîtir yên cîhanê dibe garantiya domandina vê têkoşînê. Çi biçek, çi bêçek. Çi birêxistin, çi bêrêxistin. Çi navê rêxistinê PKK be, çi tiştekî din be, xem nake yani. Ew kultur hatiye afirandin. Yani em bixwe hilberên wê evê ne, wê kulturê ne. Yani ji ber vê ki dibe em nekevin ewan endîşeyan û tirsê nav tirsê ya her tiştê me çûn zanim çi çê nabin yani. Tiştekî wisa ji naqewme di proseyên dîrokî de gelek tiştên wisa qewmîne PKK çi ye? PKK alavekî arace alave yani. Îro îşe te PKK heye sibek tune te datîne aliyekî din. Yani bimbariya siyaseta Kurd piştî vêyekê naqede. Dikeve merheleyekî din û heta gorî qenaeta min merheleyekî zor û zehmettir. Piştî vê saetê tevgera Kurd bixwe batdedî behsa demokrasiyê dikine. Demokratik toplum nizanim çi behsa tiştên wisa dike. Dibe ew bixwe demokratîze bibe. Bu awayên totalîter. Kadroyên me heyî. Tev bigerin hingê em ê behsa xeterê bikin wê çaxê. Kes nikare wan xilas bike ji tera bêjim. Lê bi vê şertê ku ji dêlva çek ve aqil bigirin destê xwe. Stratejî bigirin destê xwe. Taktik bigirin destê xwe. Rêxistin sazî bigirin destê xwe. Bi demokratîk bûnê bes. Dibe demokratîk bûnê pêşiyê di şesê xwe de dest pê bikin. Yani nabe ku tevgera legal li Türkiye teslîmê çend elîtan bibin, çend grûban bibin, xal û xwarzê û nizanim çi filan bêvan peyda bibine. Yani nabe tevgera Kurd birse. Wek AKP, wek MHP, nizanim wek bişbe partiyên Türkan, bişbe partiyên sistemê Kurd lazim e şoreşên rewşenbîrî bikin, şoreşê ferhengî bikin, di aqlê xwe de, di aqliyeta xwe de pêwîstî enerjiyekî nû ye, ew enerjî jî ancak bi tevlîbûna hemî hêzên netewî ancak dikare peyda bibe. Yani ji ber vê ez bêjim dibe ku ji şerkirinê zehmettir be mesela. Jêra lazim e, jêra kamilbûn lazim e, jêra nîqaş lazim e, jêra rehbûn lazim e. Yani lazim e rêveberên Kurd ser vê yekê êdî hep yek bibe rojeva wan. Piştî vê saetê em ê çi bikin. Yek ji belkî armancên aliyên din ew e ku di nav mêjiyê Kurd a şolîbûn derxîne Kurdan berî hev bide. Di nav wan de bêbawerî li beramberî hev peyda bike. Kek Faysal Malatya ava. Spas bo te û bo bîneran her hevin. Her şad bin, her saz bin. Heval no hêviya rojên xweş azad dem baş. Gelek spas hevalê Faysal.